Endamekî Serkirdayetiya Yeketî aşkera kir rêkeftina siyasîya di navbera Yeketî û Goran germ û goriyek de prosa siyasî û hîvîdar e ew rêkeftin berfirehtir lê bihêt û hemî layenan vegirît. Ferîd Eseserd endamê Serkirdayetiya Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê ragihand, rêkeftina siyasîya di navbera Yeketî û Goran germ û gorî de prosa siyasî bûye egerê wê çendê ku du layenên mezin ji sercemê pênc layenên serekî Prosa siyasî bişên li ser pirsa rêk bikevin. Hêvîdarîn ew rêkeftine berfireh bibît û hemî layenan vegirît. Ferîd Esesed got jî her du laşiyayîne bigihine ecêndayeka rûn derbarê derbaskirina herêmê jê wan qeyranên pitirî du sala keftiye tê de. Herwesa li derveyî herêmê jî li Bexda û li civata nîneran germ û goriyeka pês dirust kiriye. Endamekî Serkidatiya Yeketiyê Hîrkatiyên Dîdara Nûrî Malikî û Yeketiyê li bajarê Silêmanî aşkera kir û red diket ku çi tiştekê nehênî di seredana navbirî de hebît û bi çi şêweyan behsê hinartina budcê Silêmaniyê nehatiye kirin. Arês Abdullah endamê Serkirdatiya Yeketiyê û endamê Civata Nînerên Iraqê derbarê hatina Malikî çendîn zanyarî diyar kirin û ragihand, Malikî bi navê xwe û Hizba De'wa û Dewleta Yasa berheviya xwe nîşa daye bo danûstandinan li ser çareserkirina arîşên di navbera wan de û navbirî red kir ku Malikî behsê hinartina budcê Silêmaniyê kirbît. Got jî yeketî karekê ji wî cûrî qebîl naket û budce bo hemî Kurdistanê dibêt. Herwesa Arês Abdullah got, Ewa pêdivî bo digel Malikî danûstandin hatine kirin. Belê bo çareserkirina arîşan çi tiştekê nihênî nebû û di kombûnê de behsê peywendiyên Malikî û Barzanî hatiye kirin û Me pêkûl kirin ku ew peywendiya baştir lê bihêne kirin. Ji layê xwe ve Malikî berheviya xwe nîşan da ku digel Barzanî kom bibît. Yekîneyên Parastina Sivîl li YPS kuştina sê polîsan li bajarê Wanê yê Bakurê Kurdistanê ragihand. Li gor ragihandineka Fermandeya Yekîneyên Parastina Sivîl, YPS, hêzên wan hêriş kiriye ser bingehekê serbazî li bajarê Wanê. Lê ziyanên wê hêrişên hatine ragihandin. Di beşekê dî ya ragihandinê de hatiye, YPS li Taxê Cumhuriyet yê bajêrê Wanê hêriş kiriye ser bingehekê polîsên wî bajêrî û di encamê peqîna trombêleka wî bingehî de sê polîs hatine kuştin. Çilekî dibe hêzên parastina gel HPK ragihandiye li devera Sêrt bi egerê şer û lêkdanên di navbera gerîla û supayê Tirkiya sê serbaz hatine kuştin. Koçka Spî ya Amerîka derbarê radestkirina Fethullah Gulen rêberê Rêkxirawa Xizmet aşkere kir, daxwazî ji Enqere bi dest wan gihiştiye û di nûke de danûstandin li ser wê daxwaziyê tête kirin. Josh Earnest peyvdarê Koçka Spî di kongrekê rojnamevanî de ragihand, Barack Obama Serokê Amerîka û Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiya di peywendiyeke telefonî de her yek ji pirsên ragirtina îdareya demokrasiyetê û hilbijartinan li Tirkiye û pirsa radestkirina Fethullah Gulen rêberê Rêkxirawa Xizmet behs kirin. Û belgenameyên Tirkiye bi rêya elektronî gihiştîne Wezareta Dadî ya Emrîkî û di nûke de danûstandin li ser wê keysê hête kirin. Civata Wezîrên Iraqê kûjmê 5 milyar dînaran bo parêzgeha Enbar terxan diket. Rêja 5 ji sedê ya postan jî bo xudan bawernamên master û diktora dê terxan ket. Di kombûna roja sêşembî ya Civata Wezîrên Iraqê de Biryar hata dan bi terxankirina kûjmê 5 milyar dînara ne bo parêzgeha Enbar. Xerckirina wî kûjmê pareyî bo kempên awareyan û projên xizmetguzariyên wê parêzgehê ne. Her di wê kombûnê de Civata Wezîrên Iraqê biryar da ew zeviyên çandinê ku li serdemê rejêma berê ya Iraqê dest bi ser de girtibû, zivrîne ve bo Wezareta Çandinê û herwesa razamendî li ser nîjenkirina parzîngeha Basra nîşan da. Ajansa Dengûbasên France Press belav kiriye Komala Nîştîmanî ya Fransa bi piraniya dengan dirêjkirina barê neasayî li welatî bo şeş heyvêndî pesend kir. Berî niha jî Fransa Hollande Serokê Fransa berheviya xwe nîşan dabû dirêjkirina rewşa neasayî li Fransa bo şeş heyvêndî. Hollande ragihand jî, Demê welat rî bi rî hêrişan dibît ez wekî serok berpirs im ji dirêjkirina rewşa neasayî. Frank Walter Steinmeier, Wezîrê Derve yê Almanya dûpat kiriye serkeftina serbazî li şerê rîpirîbûna têrorîstan berdewam nabît eger rewşa wan deverên hatine rizgarkirin nehête aramkirin. Ragihand jî pêdiviya hikûmeta Iraqê baweriya welatiyên wan deveran dest ve bînîtin ku li bin destên têrorîstên DAIŞ hatine rizgarkirin û pêgîr bît bi binemayên dadwerî û serweriya yasayê û rêgirtin li şerê tayîfî li wan deveran. Steinmeier daxwaz ji Hevpeymaniya Nîvdewletî kir ku pêgîr bît bi paqijkirina deverên rizgarkirî ji bombên çandî û dariştina pêkhatên hêzên emnî bi merema asankariyan bo vegeriyana awareyan bo ser cihên wan.